انجمن نیشتیمانیا کردی لی سوریه داخویانیک درباره هەڵبژارتنên serokatiya rejima Sûriyê belav kir. Têde daxwaza dîtina çareseriyeka siyasî ji bo krîza Sûriyê kir. Bang lê civaka navdewletî û tevahiya hêzên dostiyên navxwe û herêmî û navdewletî kir ku pişta gelê Sûriyê bigirin û danpêdanê bi hilbijartinên rejima Sûriyê nedin. Dih roja çarşemê 5 Gulana 2021 enekesê di daxuyaniyekî de rakand. Hevdemê ku êş û azarên gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xweveyê neteweyî, aynî, rastî kuştinê û derbederiyê û hejariya ku bi sedema rejima Sûriyê bi serê wan hatiye tên û rejima Sûriyê di hilbijartina rêya leşkerî û di binpêkirina şoreşa azadiyê de ya ku gelê Sûriyê ji bo bidestxistina wekheviyê û demokratiyê û mafê xwe yê rewa lê Sûriyê helbijartî berdewam e, serbarî azarên gelê Sûriyê bi giştî û siyaseta necatperistiyê ya ku lê dijî gelê Kurd taybetî ferz dike, ji guhartina demografî, tehrîbkirina deverên Kurdî, pêparkirina wan ji biçûktirîn mafê wan yê neteweyî û ev siyaseta rejimê li deverên Kurdî bikaranî, bûye sedem ku gelê Kurd jî li deverên xwe tevlî şoreşê bibe. Herwiha di daxuyaniya enekesê de hatiye ku gelê Sûriyê li benda cîvcîkirina biryarên Kongerê Cinêv yek û hemû biryarên navdewletî bi taybetî 22 5 û 4 yên bi dawî anîn bi êş û azarên gelê Sûriyê bîne û aştiyê durist bike. Rejima Sûriyê amadekariyên helbijartinên serokatiya Sûriyê dike. Hevdemê nebûna jîngehek ewleh û aram lê deverê ku piraniya gelê Sûriyê koçber û derbeder bûne. Di dawiya daxuyaniya xwe de enekesê got em wekû Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku yek ji pêkhateyên opozîsyon û şoreşa Sûriyê ne, daxwazê ji civaka navdewletî û hemû hêz û dost û hevalan dikin ku bi gelê Sûriyê re rawestin û li van helbijartinan wekû helbijartinên nerewa binêrin û fişarê li ser rejima Sûriyê bikin, da ku guh bide biryar û daxwazên civaka navdewletî û dîtina çareseriyeka siyasî ji krîza Sûriyê re û ji bo bidawî anîn bi êş û azaran û bidestxistina azadî û rûmetê ji gelê Sûriyê re bibîne.